Miletê Kurd ji destpêka şoreşa Sûrî ve banga azadiyê kir. Lê rejîma Sûriya dîktator ew xistin di zindanan de û armanca wê jî ew bû ku navê azadiyê êdî neyê gotin. 8 sal li ser girtina xebatkarê Kurd Rac Al Temir ji alî çekdarên rejîma Sûrî ve derbas bûn û hîn jî çarenivîsa wî nediyar e. Li gorî şopandina Rêbazî News di sê cotmeha sala 2012 dema ku li pêş çekdarên rejîma Sûriyê rawestiya û nehişt bavê ciwan bigirin ji ber ku rewşa wî ya tenduristî zehmet û necêgir bû, ku Ciwan Xalid jî ji sala 2012 di zindanên rejîma Sûriyê de ye, ji ber vê yekê ew di sê cotmeha sala 2012 ji alî rejîma Sûriyê ve hate girtin. Xebatkarê Kurd Rac Al Temir Yaqûb endamê Partiya Demokrata Pêşverû ya Kurdî li Sûriyê ye û ji dayikbûyê bajarê Qamişlo sala 1975 û bavê sê zarokan e. Girêdayê heman mijarê her yek ji xebatkar û çalakvan Ciwan Abdurrehman Xalid û Ridwan Mihemed Ibrahîm, Ehmed Mihemed Ibrahîm, Ghessan Mihemed Ibrahîm her wiha Ibrahîm Mihemed Ibrahîm ku her çar biran e di sê Eylûna sala 2012 li taxa Zorava li Bakurê Rojavayê Şamê ji alî rejîma Behsa Sûrî ve hatin girtin û ta niha çarenivîsa wan nediyar e. Gunehê ciwanê Kurd Rac Al Temir jî ew bû ku kesekî xwedî rûmet bû û pir zehmet bû pê bibîne bavekî Kurd sifkatî pê were kirin û rêgirî li çekdarên rejîma Sûriyê kir da ku bavê ciwan bi wî şêweyî dûr ji mirovatiyê ji mala wî derbixin û bigirin ku ew yek bû qelenê zindankirin û binçavkirina wî ji sala 2012 ve heta weka roja îro. Ji destpêka şoreşa Sûrî ve bi hezaran ciwanên Kurd li ser destê sîxuriya rejîma Sûriyê hatine girtin û binçavkirin û bi sedan di bin êşkenceyê de şehîd ketine û hin ji wan navên wan hatine eşkerekirin û hejmarek mezin ji wan hîn çarenivîsa wan nehatiye diyar kirin.